Em dixwazin destpêkê bêtir ser komê nas bikin. Koma we kengî hatî avakirin, sedema avakirinayê çi bû? Bi rastî ev koma me di 2014 de wê şexê ez û mamoste Ebdulmecîd yanî em giyan piştî wê na em giyan wilo hevdû wî na şanoyê qedimand min şanoyê qedimand bes di 2016 de me kom pişkî fire kir. 2016. 2016 ne ew me mesrehîya a derî qedimand yanî şixulê 18 lîstikvana tê de bû. Ev di wê şaxê de yanî ez karim bêjim ew şanoyaya wek seda xwestan bi rastî. Welew ino karim bêjim ino yanî şilo lîstikvan tê de do yanî rola wî na wilo gelekî xuya bû tê de û ke Elmecîd wê şaxê mamoste Elmecîd bi dewra a esasî rabû û gelek lîstikvanê ê kem bi me re bûn û lîstikvanê ê nih bi me re bûn. Yanî tiştê baş tê de ino min gelekî wek min kir yanî ew şanoyaya bû wek perwerdakê ji şanogerê ê nih re û şanogerê ê kem berê me re bûn. Yanî evaya me hişt gin û ji wê şexê de em firqe îja piştî wê na koma me bû em hatin bû dibistana a şano. Dibistana şano de îca di wê dibistanê de yanî 75 zarok nabêna ji emrê heşt sala heya teqrîben 18 û hinek jê 22 bûn jî evana di xîlalê du sala de me şixulê 75 lîstikvana me dikaribêje ewana fêrî şano kirin. Û me di wê fitrê de jî şixulê yanî wek dibêjin meşrû'ê ê texerruj ê lîstikvana me her wek dibêjin dewra me şanoyek pêşkêş dikir û ew şanoya ew lîstikvanê êk perwerde bûbûn di wê şanoyê de bûn û rola xwe di wê şanoyê de dîtin û ji bo ino yanî wek ana got nazarî û emelî me kir emelî bi şekilekî fe'lî. Ev komaya bi rastî yanî û anaka yanî hîna jî berdewam e û ez dibêjim rojê pêş de jî ev ê rojê bên em ê dîsa jî wek dibêjin dewre e'dad el-mesreh em ê vekin a şano û ê dîsa jî bi tekîd em ê firetir bikin û ê rola xwe bêhtir bistînin. Belê ji xwe em jî di wê hêvî de ne ku her rê kom her pêştir bikeve û berhemên hin xweştir jî yê pêşkêş bike. İnşallah. Di rojê pêş de inşallah.